Alîkarî û piştgirîkên ji bo gelê Filîstînê jî dewam dikin. Li Midyata Mêrdînê xwendekaran ji bo piştgirîka Gazê kermes vekir. Di kermesê de xwarin û vexwarinên ku li malê hatibûn çêkirin hatin firotin. Alîkarî û piştgiriyên ji bo gelê Filîstînê didomin. Li Midyata Mêrdînê ji bo alîkariya Gazê kermesek hat vekirin. Xwendekarên dibistana Şaredariyê ev kermes çêkir. kermes çekirnam tişte var aynı mecme froşin am çi parake tişte me hatta da semaze ame vaşiyen Gazze Filistin amma ji ira ma kermes çektir ma çiştritim boni Filistin'e ame o para me yardım şin ne var. Di kermesê de xwarin û vexwarinên malê hatin firotin. Am xwarin çetkin am du froşin ide pere goten diçina o azaro ke gozulm lo akirnaya Gazze'in جاب امجي تخونم تخوازن او جيب بخون بشبوني غازي راحت نويدي ما تفروشتش بوني زاروكا اي فلسطين دانمرن او مشبوني اناكي وادات فروش بوني اناكي دانمرن قیمقام û müdürê perwerdeyê Midyadê jî beşdarî kermesê bûn. Welatî jî hatin kermesê û xwarin kirîn. Me kermes çekir mekteba Midyat Belediyesi okulu. Me xwarin çekir. جبوني زارك غازي ان شاء الله بكيد استيعانكي اب صباح ان شاء الله بسكني Qazanca kermesê wê bişînin Gazê. Qefleya wil a hecê di 29 Nîsanê da wê berê